Dûvna. Silav û rêz ji we re guhdar û temaşevanên Van FM li ser pêla 88 xalek 5 xelekeke nû ji hevpeyvînên taybet zêbore bim di amadekirin û pêşkêşkirinê de Îdrîs Heştahir. Di programê hevpeyvîneke taybet de ji xwe em tê de behsa kesayetiyên balkêş dikin. Van kesayetiya Fikrak nû li cem wan heye an bîrokek nû heye li cem wan, behsa pirsgirêkên civakê dike lê bi rengekî an bi sîstemekî nû. Ji xwe em ê xeleka me îro wê behsa vîdyohatên kertonî bike. Kesayetiyeke kurd an ciwanekî kurd heye vîdyohatên kurdî an kertonî belav dike li ser sosyal medya lê a herî taybet û a herî balkêş ku bi zimanê kurdî ye. Tê de behsa gelek pirsgirêkên cîhanî dike bi giştî her wiha pirsgirêkên civata kurdî bi taybetî. Tê de behsa edat û teqalîdan jî dike her wiha vîdyohatên terfîhî jî tê de henin. Youtuberê Kurd Brûsk Omer yê ku xelkê bajarê Til Temrê yê Rojavayê Kurdistanê ye lê niha li bajarê Hewlêrê dijî. Ew bi xwe behsa van vîdyohata dike ta ku bêtir em li ser van xalan rawestin û em nas bikin armanca wî ji van vîdyohata çi ye. Nuha youtuberê Kurd Brûsk Omerî bi me re ye. Tu bi xêrê hatiye. Wey xêra Xwedê li te be mamoste. Belê mamoste Brûsk ji xwe di destpêkê de em dixwazin tu ji me re behs bike ev bîroka hanî ev fikir hanî çawa hat bîra te ku tu vîdeohatê kurd kertonî em bêjin bi vî rengî tu belav bike û a herî balkêş ku bi zimanê kurdî be jî û te kengî dest pê kir? Destpêka wê di me vîdeo YouTube çê dikirin. Belê. Ew jî bi dengê xwe bû bes rengê vîdeo YouTube ne wek ê kertonî bû. Belê. Hevalê min ji min re gotin, kesê nêzîkî min gotin çima tu nake ser vîdeyek kartonî ya li ser vîdeyek yanî doblaj bike. Belê. Vîdeya yekem a ser doblajê min çêkir min serê xwe gelkî pê re êşand û xweşik derket. Belê. Û li wê çaxê de ez pê hesiyam ku ez karim nû temsîla sewtî bikim, bi dengê xwe bilîzim gelkî. Aha. Û min wê çaxê de berdewam kir heta aneka. Yanî dikaribê ji 2020, tariya 2020 de min dest pê kir. Aha. Belê birayê Brûsk ji xwe em di vê de dixwazin ez bêjim ji xwe te behs jî kir te got ez dengê xwe jî davêm ser û hem jî yanî tu kes alîkariya te dike tu tenê meselen dengê xwe davê ser tu montaj dike ya kesin hin jî alîkariyê bi te re dikin? Bi rastî kesek tune alîkariya min bike yanî di kar de kes tune ez im ez dengê xwe disecilînim ez montaj dikim ez bela dikim ez vîdya dineqînim. Ez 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 kar giş li ser min e. Lê hevalê te wan gotinek xweş ji ser bê ew jî tiştek e. Yanî te xurt dikin. Bes bi giştî ez tenê ez kar dikim ji xwe re. Baş e Brûsk ev vîdeo hatê ku tu pê radibe ekîd mebestek te jî heye, hedefek te em bêjin armancek te jî heye. Ji ber tu behsa gelek tiştan dike, behsa edat û teqalî de, behsa pirsgirêkên di civaka kurdî de, Her wiha lê zêde dikî jî bi vîdyohatên terfîhî jî. Çi armanca te ji van vîdyohata ye? Armanca min ku ez pirsgirêkê bidim xuyakirin bi vî rengê ku ez çê dikim li van vîdyohatê xwe de. Belê. Ku pirsgirêkek heye ku ez karî min bikim vîdyekê em pê bikenin û em ji vê pirsgirêkê fêm bikin ya em bidin xuyakirin ku çikî wilo heye, mijarek wilo heye. Yanî yek sûdê jê bigire. Yanî yek karib sûdê jê bigire. Ema sûda ku ku karî bi jê bigir ku fêm bikin û tiştekî wilo heye tiştekî xelat e. Yan rast e. Nerîna te de ev tiştê ku tu behs dike yanî meselen wê ev fikra te wê bela bibe zêde yanî kesê ku meselen li van vîdyohata guhdar dikin wê sûdeyekê maneyekê jê bigirin an wê bêjin meselen vîdyoyek adî ye. Ev li ser kesê ku vîdeo nerî, ku gelek kes hene hew lê nerin pê dikenin jê fêm nakin. Belê. Gelek kes hene jê lê distînin dikenin û fêm jî dikin jê. Belê. Hedefa min van kesê ku ê pê dikenin wê jê fêm dikin ji vîdeoyê min. Belê. Ez van kesa dixwazim pir bikim. Belê Brûsk niha tu li bajarê Hewlêrê dijî li Herêma Kurdistanê. Em wê derê jî zanin çi zehmetiya mesailê kar, zehmetiya kar li wê derê heye. Çawa em bêjin tu tensîqê dixin navbera ev karê niha tu pê radibe û navbera karê te li wê derê? Wek karê min ê esasî montaj û çêkirina vîdyoyên xwe. Belê. Û. Yanî ez nefsa mecalê de me her ez her ne dîsa nefsa mecala xwe de me lê ez karê din evana îdafî dikar bêje gava ku wexta min hebe ez vîdeo wilo ji xwe çêdikim. Aha yanî nuha tu karê karê te yê ji bêjin ê bi taybet karê vîdeohata ye. Belê, kêfa min çêkirina vîdeohata tê û min xwe di vî karî de pêş xistiye. Baş e, me behsa vîdeohata jî kir. Gelek ser sosyal medya em dibînin meselen xwe derdixin li ser van vîdeohatê kesayetiya xwe şexsiya xwe derdixin û him van vîdeohata bi rê ve dibin. Çima te em bêjin ev eflamê kertonî te ixtiyar kir ku tu ew fikra xwe yan jî hedefa xwe pêşkêş bike? Ji ber ku aneka îmkaniyatê min hew maykek û laptopek e, ne kemîra li ba min heye ne tiştekî û tiştê ku ez karim bikim bi dengê xwe ev e. Belê. Yanî îmkaniyatê min ê ku ez karim pê çêkim aneka ez vîdyekê çêkim ya tiştekî întac bikim Belê. ev derdikeve. Kîjan rojê ku min dît îmkaniyatê min pir bûn ez ê tiştî din bikim. Lê lê di nerîna te de yanî ev vîdyohatê ku tu dadixe te behsa îmkaniyata jî kir. Ez dibêm hik îmkaniyatin hebanan ji te re meselen ekîd tenê tiştin mestir jî pê rabaya. Rast e îmkaniyat hebana min ê nav vîdek deqak ya 20 sanîk ya 30 sanî çêkirba. Min ê hewl kirba ku min vîdek kamil 20 deqe bi doblacek kamil bi filmek bi muselselek bi ji bo zaroka bi tiştekî kamil bi. Anek armanca min yek ji wan ez tiştekî kamil çêkim, doblaj bikim. Baş e ew ew dengê li ser van vîdyohata em bên ser deng tu dengê xwe da bên ser an meselen kesin din di warê deng de em bêjin montacê de alîkariya te dike tu tenê vî karî dike an kesin din alîkariya te dikin? Carna aneka dikar bê gelek denga çêdikim bi dengê xwe ez gelek denga çêdikim bê ku ez programa jî yanî ji bê ku ez biedilînim ser kompûter bi xwe ez dengê xwe dimesilînim ber carna ez mumesilîna tînim ez dixwazim alîkariya xwe orta bikim kesek hebe min got mewhîba wî bi temsîla sewtî de ji ber ku dibê zanî bi bimesilîn heta ku karî bi mir kar bike êm deng cem gelkî muhim in temsîla sewtî xaseten hinek vîdyo hene me hinek kes alîkariya min kirine me vîdyek pê çêkir bes exlebê vîdya giş bi dengê min in. Dema em hebkî behsa meselen mesailê selbiyata û îcabiyata jî bikin. Ekîd her karek dema ku mirovek bi karekî radibe ew selbiyat û îcabiyat jî heye. Em dest pê bikin bi îcabiyatê ev karê hanê. Çi îcabiyat ji te re hatin, hatin pêşiya te di vî karî de? Wek yek ji wan gelek tiştexine dibên zarokê me fêrî zimanê kurdî bûne. Gelek dibên em hêvînê tu berdewam bikî tu gelek flamkertona çêkî ji bo me. Belê. Û sebiyat ez dibînim kê min nû dibêt cana gotinek pîs ê di vîdya min de nû ew gotinanê ji bo tiştekî xistiye. Belê. Divê gotinê tişkî kêm bik em jî kêm ez heta ez karîm ez hewl didim ez ez nehêlim jî naw ez Belê. Çîk bikim yanî îxfa bikim. Baş e Brûsk yanî silbiyat û îcabiyatê meselen civaka me yê kurdî em carna jê em bêjin wilo giran in yanî wekana te behs jî kir. Di nerîna te de dema tiştekî silbî wilo li te vegere meselen wek te got xelk ji min re dibêjin çima tu van gotina diaxive ev tiştê hanê tu dihêle tu li xwe vegere tu van gotinan meselen tu bes bêje an Em bêjin dafehekî dide te ku tu tiştên din lê zêde bike yan tu wan wilo wan gotina wilo wilo bihêle di vîdeo de? Ew bi xwe piştî ku min vîdeo bela kir bêjin nebêjin ez nikarim vîdeo biguharim. Belê. Lê îhtîmal hebe di vîdya bê ku tiştek hebe ez karîbim biguharim. Ez gotinek din tê bikar bînim. Ew heta ez karim ez gotinê paqij dixêmê lê carna gelek mewqif hene Çê nabe nazabit. Rast e. Divê tu tiştekî bikî. Belê. Divê ji bo komîdya yanî kamil bê. Komîdya reş ez çê dikim a tarî. Belê. Divê tiştê wilo hebe. Belê. Brûsk em bêjin em bên ser meselen mesela kesên youtuberên li ser sosyal medya derdikevin her yek bi em bên terîqa xwe bi rengekî tiştê xwe dide xuyanê kirin meselen. Di sosyal medya de û em dizanin sosyal medya jî nuha di vê demê de tiştekî berçav yanî xuyanê ye wek dibêje. Ji ber vê yekê kesên youtuber ê nuha em wan dibînin li ser rûpela nerîna te di karê wan de çi ye? Ji bo youtuberê me nî kurd ez ti tiştekî wilo nih ez nabînim di wan yanî ez rastî ez bêjim. Yek ji yekî dide ew ew kiras û ew çîkê yanî giş wek hevdû dikin. Ez bi hêviya pêşketinê ji wan dixwazim û hev yanî ez dixwazim em pêş kevin ne ji bo tiştekî yanî tu behs dike yanî rastî. Yanî tu behs dike ino karê xwe meselen li pêş naxin di ew warê hanê dimîn yanî karê xwe li pêş naxin? Neka ez ê behsa komîdya bikim em ser Bavê Teyar man komîdya Bavê Teyar heye aneka. Belê. Milet giş rabûyî ser vê komîdyê îca em hîna ser vê komîdya hanê ez nabêm Bavê Teyar ne komîdyek komîdyanekî baş bû bileks milet giş pê keniyane. Lê ev zemenê hanê dibê çinî neh hebe aneka komîdyê neh hebe. Belê. Em dîsa komîdya me di hundirê malê de yî û tiştê malê çêdibe û. Belê. Yanî tiştek min nedîtî kes hatî behsa mijarek din kirî. Belê. Baş te behsa komîdya nuh kir te got. Nuha te çi tiştin daxistiye ser sosyal medya? Bi rastî dema ku min derbasî rûpela te bû min tiştin balkêş dît te te daxistibû jî. Ew tiştê ku te daxist ew tu kar hebkî ji me re behs bike vîdyohatê nuh ew ê te daxistibûn? Wek doblaj yan youtube vergo di çikê me hene. A, ew tiştê ku te daxistiye ji ber min di rûpela te de baş nerî got belê. Ana li ser youtuba min vîdekey li ser gotinê pîşiya heye. Belê. Ji xwe min dixwest behsa behsa we ya bike. Yani ez behsa dîrokê dikim cara yani gotinê me pêşiya bi awakî komîdî ku kesê fêm bikin. Belê. Û li ser Instagramê gelek vîdeo hene yani gelek mijar tê hene. Kesin hene yani ser qelinê keçika ê li Ewropa. Belê. Û ser ev kesê ku xwe dibîne ê dibê vîdekey dibê ez ez bûme pisîk ew bi xwe kûçikê. Bûn ser vê gotê bes yanî vîdeo wilo yanî kesê ku xwe dibîne tiştek ew bi xwe ne tiştek e û gelek mijarê din. Baş e Brûsk mijarên pêşî yanî wek em bêjin te çi nuha tiştin em bêjin balkêş te hazir kiriye ji pêşerojê re. Pêşerojê re ez dixwazim ez stafekî çêkim, çend xortina ji vê yekê bidim ser hev. Belê. Em dest bi doblaja filmekî bikin yan flamkertonekî kamil bikin. Belê. Ez dikar ve bû xewnek ez aneka ser kar dikim. Aha. Baş e tu dixwaze de daxwaza te tu grûpekê ava bike. Belê. Bibûre ew erê imkaniyatê me tune bes tiştê ku bi destê me derkev mê bikin. Baş e em jî serkeftinê bi rastî ji te re dixwazin Brûsk weko Êzgeha Van FM. Spas spasiya te dikin li ser van zariya, spasiya te dikin li ser em bêjin ev karê ku tu pê radibe bi rastî karekî jî hêja ye. Youtuberê Kurd Brûsk Omerî yê ku xelkê bajarê Til Temirê ye lê nuha li Hewlêrê dijî, gelek spas ku tu bû mêvanê me. Spasiya we dikim gelek spas. Guhdarên Van FM ji xwe em giyan dawiya vê xelekê. Wek me behs kir youtuberê Kurd Brûsk Omerî bi me re bû. Me behsa gelek tiştna kir ji karî wî. Xelekek din ji xwe wê mêvanek din hebe, mê ew jî hevpeyvîneke taybet pê re bikin. Heya xelekek din hûn şad û bextewar bin.